Birêz Diktor Zara Salah ew akademîsyen ji bajarê Birmingham li Brîtanya digel me ye. Diktor, dema te baş be. Êdî ji nêzîk ve tu rewşê dişopînî. Eger em diktorî bibînî. Belê. Diktor, êdî karvedan hebûn. Welatê herî pêş ku karvedanên wê hebûne Brîtanya bûye. Tu bi xwe jî li Brîtanyayê. Gelo tu dibînî wê karvedanên herêmî nêvdewletî xurt bin, ev şere bête sekinandin, sivîl nebine qurbanî? Belê êvar baş, silav bo te û hemû temaşevana. Spas. Bêguman ev roja halo weke îro got bûyerên qewimîn ev êrîşa ha yanî pêş hatibû pêşbênîkirin ji ber gelek sedeman jî ji ber yanî ev gef û gefên Tirkiyê taybet û ev gotara kîn û nijadperestiyê û taîfîl ku yanî bo dema salekê berdewam e, wê encamê wê bê guman ev rûdanên ha bin yanî berîn ha weke dibê li devera Peravê û li li Swêda dijî Durziya ya Kurda hatibû paşxistin lê divê yanî xala Eşrefiyê û Şêx Meqsûd xarên herî Karê bêjê nerm bûn yanî yanî zeî bûn ji bo ji bo ku ev gefê ha dest pê bikin. Ji bo wilo jî ez bawer dikim ev tiştê ku hat gelek name tê de hene yanî name ku îro du aliyê sereke ne ku vî tiştî gur dikin û dijwar dikin Sereke pêşî Tirkiyê ye ku dixwaze yanî nameya ji hundirê xwe re jî bişêne berî her tişt ya di dua fişarekê li ser Hesedê bike û Kurda bike ku ew xala ew peymana dehê Adarê li gor nerîna xwe Qesedê bipejirîne, Hesedê bipejirîne. Lê ev jî li aliyê dî jî ev hikûmeta ya desthilat da tundraw ya Heyê Tehrîr Şam û hemû kesên derdora wê pê ve girêdayî alîgirên wê hemû jî tol hildaneke yanî dikarê bêjê Belê belê doktor em behsê karvedana bikin. Tu zanî jî her ser serdemê şerê Kobanê ku 26 î vê heyvê bêguman 2015 heta niha çend sal derbas dibe gelo? 10 sal. Derbas be 11 sal. 11 sal te dî Serok Barzanî helwîstê wî li beramber Kobanê çawa bû? Serêkaniyê, Efrînê, heta beyannama cenabê wan jî hebû sebaretî rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Beyannamek bû tê de bi hemû awayekî wê yekê red dike ku careke din gelê me tûşî qetlûamê bibe. Tu vê yekê çawa dibînî gelo? Ez bawer dikim yanî beyanameya birêz Serok Mesûd Barzanî gelekî di cih de bû û cihê rêzê ye ji ber Ew dizane yanî rola wî bi xwe roleke giring e di vê pêvajoya di Rojhilata Navîn de çê dibe taybet navbera Kurda de li Tirkiyê jî û li Sûriyê jî wê cihê xwe bigire li cem desthilata Şamê jî ji ber ku ew name digihê Tirkiye jî ji alîkê ve û digihê civaka navdewletî yanî weke niha te destpêkê behs kir Brîtanya Brîtanya bi xwe yek ji wan welatên ku ew Ebû Mihemed El Colanî berî ji 2012 ve ew perwerde kir ji bo rojeke halo ji bo desthilatdarê îro di hundir wê qese koşka serokatiya Şamê de istixbaratê Brîtanî bi xwe hene yanî loma ew helwesta wezareta derve ya an sno ya ya Brîtanî ye nûnera bo Sûriyê wana ew na gelekî giring e ji ber Brîtanya destê wê ye herî dirêj e Ku karibê fişarê bike li ser vê desthilatdariya Şamê. Ez bawer dikim yanî ev rewş berdewam nake ji ber çi? Ji ber gelek sedeman. Ji ber ku berê hevpeymanek yekê Nîsanê hatiye sala bihurî navbera her du aliya de. Ya di duwa hêzên HSD li wir nîn ew esayîş in. Ew esayîş jî û û ew esayîş jî ji bo yanî parastineke wa kesê sivîl e. 400 hezar Belê, kewata diktor. Hêrişên hikûmet grûpên çekdarên hikûmeta Sûrî bo ser her du texên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê ku Kurd in. Gelo tu çawa dibînî? Tu nabînî ev e destpêka hêrişên mezintir e li ser Kurdan, li ser Bakurê Rojhilata Sûrî, li ser Hesedê? Tu tewqîtayê çawa dibînî? Na ew yanî yek jê ji bo êrişên berfireh dijî Kurda tu aliyê navdewletî rihnika kesk nadin. Yanî Amerîka vê tiştî nahêlê ya di duwa Ewropa taybet jî na dixwazin aramîk li Sûrî çê bê ev dest piştevaniya vê desthilatdariyê dikin yanî. Rast e tundrawe lê ew projeyek heye dixwazin bi rê ve bibin ji bo wilo piştevaniya wê dikin û nahêlin ku ev şer berferehtir bê. Ev xalên zeîf weke min gotî ew xalê ê ku devera ku ev desthilatdar karîbû derbasî bê yanî pê fişarê bike li ser Hesedê weke Eşrefî û Şêx Meqsûd Ev hatibû pêşbînîkirin ku wê tiştek şerekî halo çêbê birîn ha jî ji bo weke dikarê bêjê fişareke bi qewetê bi kuştinê bi xwînê ku karibin li ser masê guftugoya yanî ew ew wilo nerîna wa ku karibin Hesedê bi Hesedê bidine qebûlkirin. Lê Hesedê jî gefan dixwe dibêje eger ev şere berdewam be şer dê hemû Sûriyê vegire. Ramî Abdurrahman Rêveberê Rwangeha Sûrî jî beriya çendekê bi Kurdistan 24 ragihand Ku eger ev şere berdewam be tiştek namîne estem navê Sûriyê wesa dê rewş xirab bît. Tu çi dibî? Wilo belê taybet yanî eger ev desthilatdar bi xwe dizanê ku hêza wê ne hemberî hêza HSD'ê ye yanî şerekî berfereh çêbibê Sûrî yanî ew ew parçebûna ne fermî wê bibê Wê bibe de facto yanî wê parçebûn bê lidarxistin. Berê Swêda hatiye qutb wê ji Sûrî. Şerekî halo dijî Kurda Rojhilatê Firatê ez bawer dikim wê encamê wê gelekî ser vê desthilatdarê jî encamê wê nerênî bin ser vê desthilat. Ji bo wilo jî ez bawer dikim di demên nêzîk de wê şer bê rawestin wê lihevkirinek çêbibe ji ber aliyên navdewletî ne bi vê gurbûna şer re ne. Ez bawer dikim hinekî piştî ev lihevkirina navbera ya li Parîsê navbera Îsraîl û û Şêbanê de desthilatdarê bi serpereştiya Amerîka hinekî dikarê bêjê Amerîka ta radeyekê belkî çavê xwe bigire ji vê êrîşên ku çê dibe ji bo wilo jî ez bawer dikim ev rewş berdewam nake eger Rewşeke halo çêbibe di Şêx Meqsûdê de xelk ber komkujiyê bê. Belê doktor em ê bişopînin bizanîn gelo wê derencam çi be bi hêviya berdewam nake ji ber ku hewlatiyên sivîl dê bine qurbanî ew jî kurd in û gelek keda 2012 heta niha Eşrefiye û Şêx Meqsûd bi sedhezaran kurdan tu zanî rûbirûçekê kîmyayî qombelê nizanim bermîlê tefecurat bûne heta dawiyê niha jî rewşeke bi vî awayî. Birêz Doktor Zara Salih akademîsyen li bajarê Birmingham li Brîtanyayê gel me bû. Gelê spas doktor. Spas bo te jî.